Roja yekşemê parlamentera HDP a Amedê Dersîndax û 5 sivîlên dildar ji bo piştgiriyê bidin Leyla Güven bi daxuyaniyek ragihandin ku dest bi greva birçîbûnê a bêdem û bêdor dikin. Li avahiya HDP Amedê beriya destpêkirina çalakiyê pres konferansek hat darxistin. Mehmet Ali Aslan axaftina xwe de balê da ser girîngiya Abdullah Öcalan ji bo çareseriya pirsa Kurd û aşîtiyê. Bugün Dewlet îro bi tecrîda li ser Birêz û Celan hemî qanûnên xwe bipêkirine. Herkes şahidê wê demê ye ku dewletê bi Öcalan ra dest bi pêvajoya çareseriyê kirbû. Ji ber ku em ji şahidê demê ne, em dixwazin ku derfet were dayîn û Birêz û Celan carek din rola xwe ya ji bo çareseriyê dikaribe pêk bîne. Em dibêjin çareseriya pirsgirêkê ne bi tecrîd û şer bi rêzgirtina demokratîk çêdibe. Ve diyaloglarla çözülmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Parlamentera Temen Buçuk a HDP Dersîndax jî ragihand ku ji bo piştgiriya Leyla Güven dest bi vê çalakiyê dikin. Di şexsê Birêz Leyla Güven de îroj berxwedanek hat destpêkirin û îroj ev berxwedan her dişe mezintir dibe. Her qadê bersivek dibîne. Îroj em jî şes heval ji bo ku piştgiriya Birêz Leyla Güven bikin, ji bo ku em bêjin daxwazê Birêz Leyla Güven daxwazê me ne, em ê dest bi greva bêdem û bêdor bikin. Parlamenter Dersîndax dibêje kuşgirtîgehan xeberek reş were berpirs dewletê. Ew dide zanîn heta niha dewleta Tirkiye tu gavek terînî neavêtiye ji bo vê çalakiyê. Şkel Kurdistanê ev sed salana tecîtek heye. Lê gava Tirkiye dinerin em dibînî ku ev tecît ne ku tenê ser şexsê Birêz Abdullah Öcalan. Aslında ev welat dibin tecîtê daye. Ev Tirkiye Kurdistan dibin tecîtê daye. Gelên ku divê axir dijîn dibin tecîtê dane. Heger em xeberek nexweş bistînin, heger em şehadetek bibihîsin. Berpirsiyariya yekem iktidara dewlet e çimkî îroj ew gerek guh bidin vî dengî, guh bidin vê berxwedanê. Îro parlamenterek heger ser û 16 roj di greva birçîbûnê daye. Gerek iktidar dewlet li xwe binêre, xwe rex nebike û li hember vê yekê gavan bavêje. Lê mixabin hê jî tu gav nehat avêtin û dibe ku sibê roj em xeberek nexweş jî bistînin. Ji vê yekê ji ber vê yekê jî gerek gel li her qadê xwedî divê berxwedanê derkeve û vê berxwedanê mezintir bike. Çimkî em dizanin îro ji yek xwedî wijdan dibe ku sibê roj em xeberek nexweş bistînin. Em nikarin ji binêvî tiştî derkevin, em nikarin wijdanê xwe rehet bikin. Li hember vê yekê gerek yek xwedî wijdan hemû kes divê berxwedanê mezintir bikin û li her qadê vê berxwedanê geştir bikin. Yek ji çalakvaran Salîh Tekin jî dibêje daxwaza Leyla Güven daxwaza wan e û hizrê xwe hatîne ziman. Kanûnê Tirkiye dibêje ki dewlet ki bi anasayê bi parlamentoyê dewlet ki demokratîk xwe de nas kirin. Di ser wê de divê em dewlet ki bi qanûn dewlet ki bi qanûn e. Qanûn jî ser yani taybet ser kesê ki nayê bikaranîn. Yani sala tu yekê hezaran da tiştekî faşîzmekî mesela dîrokê da Mussolini û Hitler û nihate kirin anatên kirin. Daxwazim me ew e riya siyasetê bêve kirin. Mafê demokratîk yani van Taliban bên bersiv kirin. Her şeş çalakvan piştî daxuyanî dest bi çalakiya xwe kirin lê çend saet şûnda ji birî Dersîndax 5 çalakvan hatin desteserkirin. Parlamenterên HDP li ser Twitterê dema desteserkirinê video girtin û belav kirin. Hêjayê gotinê hevseroka Kongre Civaka Demokratîk û Parlamentera HDP a Colemêrgê Leyla Güven 117 rojin ji bo tecrîda li ser rêberî PKK Abdullah Öcalan rabe di greva birçîbûnê a bêdem û bêdor daye. Piştî wê li Hewlêr, Strasbourg û li gelek girtîgehan nêzî 300 kes dest bi vê çalakiyê kirin. Lê ji yekê adarê vir de 110 girtîgehên Tirkiyeyê de nêzî 10,000 girtî dest bi greva birçîbûnê a bêdem û bêdorkirin ji bo rakirina tecrîda li ser Öcalan û piştgiriya Leyla Güven. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.